Eve di nava baregayê serekiyê Mekuyê Bizava Goran li devera Behdînan e. Di roja duwê ya Behya Newşêrwan Mistefa, rêkxerê giştiyê Bizava Goran, ku bi tenê hijmareka kêm ya kadir û endam û layengirên wan tê de di amade ne. Beşek ji endam û layengirên Bizava Goran li Dihukê jî dilgiran in ku bû duwem roj çirê û resmek ji bo Behya Newşêrwan Mistefa li devera Behdînan nehatiye birêvebirin. Em jî hez keyn li Dihukê rê û resmê Newşêrwan Mistefa birêve biçit. Bi rastî Newşêrwan Mistefa kesekî bawkî feqîran bî, kesek bî eva 50 sala xebat diket bo ev mîlete, yanî heqê wî ye li Dihukê jî rê û resmê Newşêrwan Mistefa birêve biçit. Me gelek pê xweş e, em hez dikin jî danê. Rê û resma bo wî jî danê, li vêrê jî li baregayê Mekoyê Goran, Mekoyê Goran li Dihukê. Berpirsekê Mekuyê Bizava Goran li devera Behdînan jî dibêje, sedemê neencamdana çi merasîman ji bo Behya Newşêrwan Mistefa li Dihukê, çûna wan bûye bo bajarê Silêmaniyê û xuya dike ku wan çirê û resmên fermî nabin, lê dê pêşwaziya mêvanan ken Eger seredana wan bikin ji bo merema behîdariyê. Hemî kadir û helsorawê di Goran li Hewlêr û hemî bajar û bajarokê Kurdistanê li wêrê amade bûbûn. Lewra heta evro jî zorbeyê heval û helsorawê me li wêrê mayne lê rêjeka kêm zivrîne Duhokê. Ji ber vê çendê ku beşdariya me li Silêmaniyê bû, lewra vêre heta nûke nehatiye danan. Newşêrwan Mistefa li sêzdey vê mehê bi firokeyeka taybet li welatê Berîtanya gehişte firokxaneya Silêmaniyê li Herêma Kurdistanê bi nihênî dîr ji çavkên kamîreyan û li nazdey vê mehê li demjimêr heştê spêdê giyanê xwe ji dest da û roja dîv da bi rêwresm li girdê Zergete li bajarê Silêmaniyê Laşê wî hate veşartin. Cudatir li bajar û deverên din yên Herêma Kurdistanê li Dihukê çi rê û resmek ji bo taziya Newşêrwan Mistefa Rêkxerê Giştiyê Bizava Goran nehate encamdan ji balsaziyên Rêkxistina Bizava Goran li Behdînan ve bi tenê bi posterekê hevxemiya xwe diyar kirin. Dilşad Hîmo, NRT. Duhok.